هەفپەیمانیە ناودەوڵەتی بەردەوامە بە تۆپبارانکردنا چەپەرێن داعش و هێزên پێشمەرگە و شەروانên کورد di pêşveçûnê de ne û çekdarên Daişê vedikşin. Ku ji duh êvarî ve heta niha şerekî giran li navenda bajarê Kobanê di navbera hêzên pêşmerga û yekîniyên parastina gel YPG û artêşa azadê li aliyekî û çekdarên Daişê li aliyekî din berdewam dike. Ku her du aliyên şer bi çekên giran hevdû topbaran dikin. Fermandariya navendiya hêzên Amerîkayê ragihand ku Amerîka û çend welatiyên hevpeyman heft êrîş birine ser çeperên Daişê li nêzîkî Kobanê. Îro serê sibihê balafirên şeriyên hevpeymaniya navdewletî cihên çekdarên Daişê bi taybet li taxa pêşesazî û kaniya Ereban li Rojhilatê Kobanê bi giranî bombebaran kirin û tevgera balafiran niha jî berdewam dike. Li Rojavayê bajarê Kobanê hêzên pêşmerge bi çekên giran cihên çekdarên Daişê li gundên Minazê, Mezra, Alpellûrê topbaran dikin û çekdarên Daişê jî îro sibihê bi hawînan hêzên Kurdî li girê Til Şeîrê topbaran dikin. Şerê herî giran û gerim li taxa pêşesazî bazarê Keskatiyê, Bexçê Hacî Reşîd û kaniya Ereban e. Her wiha li başûrê Kobanê jî şer li ser rêya Helebê, taxa Botan û kolana Çil û Heştan berdewam dike. Ev nêzîkî du mehan e li bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê şer di navbera şervanên Kurd û çekdarên Daişê de berdewam e û piştî çûna pêşmergeyê Kurdistanê bo wî bajarî pêşketina çekdarên Daişê hatiye rawestandin û hevsengiya hêzê hatiye guhertin. Bo bernama Ark, Menal Mihemed.